دیروکا پکێکی یا 43 ساڵە و دیروکا مافیا پکێکی دیروکە 43 ساڵن پێخۆشت زرۆفên derketina pekekê têkiliyên wê bi dewletê re dîroknasên wêrek yên ku merheleyên di nava 43 sala da pekekê derbas kirî binivîsîn wê hebin. Hinek mijar kêm jî be hatiye nivîsandin. Bi rastî mijara me ya vê nivîsînê ne lêkolîna wan qonaxên dîrokî yên pekekê ye. Em dixwazin encamên ku ji hêla pekekê ve hatine bi destxistin binirxînin. Ji ber ku encamên PKK bi qazî pêvajoyên dîroka PKK bi giranî hatine manîpülekirin. PKK keçeke û şaxên wê de hemû salvegêra da derdikevin û sala nû ya li pêşiya xwe wekî sala serfiraziyê îlan dikin. Diyar dikin ku wan sala borî çi qas li ber xwe dankiriye. Ji salên notan ve her sal ji bo PKK wekî sala serfiraziyê û fînalê tê îlan kirin. Gelo PKK qala çi serkeftinê dike? Bilançoya 43 salan ji bo Bakurê Kurdistanê wêranbûna 5000 gundan, 4 milyon mirov koçber bûn, 200,000 girtî, 45,000 kes di nava refên gerîla da jiyana xwe ji dest dan û nêzîkî 2 milyon mirov koçberê Ewropayê bûne. Di encama operasyona ku di bin navê xendekan da hatî destpêkirin, neh bajar hatin wêrankirin. Kurdî bûye zimanek ku tenê pîr û kal dizanin û pê diaxivin. Zarokên me yên ku navên wan azad, berîtan, arîn hene lê yek peyvê bi Kurdî nizanin. Ma ev serkeftina PKK. Ger di demê 43 salan da bi hostek ax rizgar nekiribe. Dijmin ji welat derêxistin em bidin aliyekê dijmin biribe parçeyên dijî yên welat û zimanê dayîkê jî dabe ji bîrkirin. Bêja PKK behsa çi serkeftinê dike gelo? Serkeftina medyayê. PKK di ragihandinê de hêza peyva baş bikartîne. Ev di xeyalkirina bugeran da pir şehreza ye. Ew bugeran xeyal dike û bi rêya medyayê propaganda xwe dike. Mirov we difikire ku PKK hergav li ber xwe dide û bi ser dikeve. Mînak, Cemîl Bayîk de axaftina salvegera PKK ya îsal de dibêje ku pêvajoya paradigmaya me ye. Heke vê paradigmayekê welê heye ku dikare pirsgirêkên hemî cîhanê çareser bike, çima ew nikare pirsgirêkên Kurdan çareser bike? Ji sala 2001 de PKK pêvajiyek nû guhartinê nû yên paradigmayê dike. Lê ji wê demê heya niha li Kurdistanê her tişt pirtir xirab bû û zêdetir berbixirabûyê ve diçe. Em dikarin bêjin ku di 43 salan da serkeftina yekane ya PKK serkeftina çapemenî û propagandayê ye. Medyayekê wan heye ku dikare têkçûnên xwe veşîre û dikare rastyan veşîre û viya wekî ku PKK di bin her şertî de serfiraza nîşan bide. Ji xeyîrî vê serkeftina PKK tine, PKK Bakurê Kurdistanê radasî dewleta Tirkiyê kiriye. Tevê hemû faşîzma dewleta Tirk PKK nikare çalakiyekê bi tenê jî bike. Leşkerên Tirk hema hemû çiyayên Bakurê Kurdistanê girtine û li Bakur gerîla nemaye. Tenê carna bi yardemetiya hevalbendên xwe li ser sînor bi tawana sîxortiyê Kurdan dikujin. Ji xeynî vê ne çalakiyek li ser dewletê ne jî çalakiyekî ku Tirkan nerehet bike nake. Lê şêwazê PKK'yê çek bi karanînê hemû Kurdan aciz dike. Wê demê PKK çi ye? Ew çi dike? Ew wê hêza çekdar ji bo çi bikartîne? Ma her kesekî ku çek bi dest tekoşîna rizgariya netewî dimeşîne? Mafya çi ye? Mafya Kurd kîne? Dema ku em dibêjin mafya bîra her kesê li rêxistinên sûç, bazirganiyê tiryakê û pevçûnan tê. Lê belê mafya di destpêkê de tevgêrekê gelêrî bû. Lê belê di serdema navîn de li Sicilyayê dijî. Hükümê Musulmana li Spanyayê da mafya tevgêrekê biçûk ya çekdarî bû. Mafya hem di Fransî û hem jî di İtalî da dê wataya rêxistina veşartî. Wê serdemê mafya tevgêrek bû ku ji bo parastina mirovan derketibû holê. Di dîrokê da dem bi dem derdikeve holê. Pêşketina wê ya dawî di sala 1960 de pêk tê. Kralê Napolyê Ferdinandê Pêncemîn li Sicilyayê li dijî êrişa Fransê rêxistinek ava dike. Ji peyva kevin mafya ew navê rêxistina mafya Morta ala Fransiya İtalî dike. Wateya İtalya de qêrîne dibêje ji bo Fransa mirin. Mafya bihêstir dibe. Ew rêxistinek ku di serî da mirovan diparêze. Belengazan diparêze. Malbata di nav xwe da tenê dirêxistin dike. Di rewşek dijwar da gel li dora mafya kom dibin. Bi demê re ew di berdêla parastina zeviyan axa mezin dikin. Ew întacê kesên ku bacê nadin dişewitînin û dikujin. Ew gav bi gav dest danîn ser hemû axê. Ew mafê jiyanê nadin tu malbat û karzazan. Di dema Mussolini da li Sicilyayê li dijî rêxistina mafya hate şerkirin. Ew neçarman ku ji Sicilyayê derkevin û li bajêrin bicih bibin. Ew çax êdî wan dest bi bazirganiya tiryakê kir.
الی یکم تفگیر کو ام دزانن مافیا او لسر بنگه که وسا آوا بده دمک او تفگیر که رزگاریان نتوی بو لی او پاشی دبر خسنک سوج و توانان براسی لما کو ام انجام دیروکا 43 سالا یا پکی که گشتی مزه دکن ام دبینن کو چو جداهی ج مافیا تونه آوای کو پکی که هزا خو بکارتینه جبر آوای کارانینا چکان هر کو دچه بر برخصنه که مافیایی و دچه خراب دبه دست بکار ریبازا خباتا پکی که چی دبه بلا ببه پکی که دقونا کو نها گشتی پر خرابویه پکی که بوی تفگیره که بی آرمانجا پکی که نها تنه خو خورتگرن و پاراسنا بردوامی هبونا خویه جبو برجواندیان کردستانی تشتی که کو پکی که پیلان بکه تونه دبجه همی درو که برده ماترسیا پکی که یاد تیک برنا باجارین کردستانی تنه جبو تفاق و برجواندیان سیاسی دناف سالین داویه دا تیبتی دشرین خندکان دا استا گندلیا سیاسی یا کو پکی که گشتی نشان ده لگوری دتایم بردست دوان هفچونن ده هر یکیم 285 سیویلان جیانا خوش دستان لده باجرن به هزاران مروف کوچبر بون بیمالمان زاروک تravmaya که گران و پسیکولوژ جیاندن گل دبرک او قاسمرن هبه او قاس کس لدرب بمینه و نچار بمینه کوچ بکن دوی هون خودی آرمانجه که مازنا دا مزراندنا ولات تکیبن گر آرمانجه که ویا مازن تونه به وی دمی هون بزاوه که پر گندالن چته بوین هیا مافیا هیا او مافیایا چکان جبو کوما خو خود بکه بکارتینه پکه هیزه که چکتار و مازن دست خدا دگیره وی همی هیزا خو جباکور کشان همی هیزا خو آنی و لباشور جیبجی کر به فرمان سروکین پکی که به صدان جوان پروردگیری و موتیوه آماده نکو بمرن کی تشتک باشتر پیشکشی پکی که بکه او دو وان جوانان جبو وی برجواندی بدن کشتن پکی که شر خندکا جبو هندک اتفاق سیاسی لترکیه و پسپسا ایران لگوه ویدا کری ددا دست بکرن پکی که برانبر شریکی کرن به ایران را اغرا 1000 جوانان دا پرچاف پکی که نها خو آماده دکه کوان جوانان لهمبر باشوری کردستان بده شرکرن راسیا سالوگیرا 43 سالیا پکی که اوه و بدمیرا او بویا مافیا اف ایدی نکاره وی راسیا خو بگوهره جبو ما کرده سردمه که وها کریتیک و هستیار و پکی که بی آرمانجه که سیاسی تف دیگره و بپره خود فروشه دا گرکرانو جبو هفکاری کرنا و خو نادا پاش جبو ما کردان پرزگری که هی مزنه